Rewşa awarên serê Çiyayê Şingalê her diçe aloz û perîşan dibe. Bi hatina werzê zivistanê jiyana wan di bin çadiran de zehmet diborê û bi tiriya xêzanên Akinciyê di vê kempê de xelkê qubleta Çiyayê Şingalê ne. Ji ber nebûna sotemeniya giliya û gazinda ji cihê peywendîdar dikin. Wed'ê ma li Serdeştê zanî wed'ê ma zivistan e. Wed'ê me xerbitiya. Çadirê me hemû dirêne çadirê ji me re dibên. Me dibên munadima tu bin misaada munadima tu hikûmet tu misaada ma bika. Misaada ma xelkê çayê Şingalê kampa çayê Şingalê bika Serdeştê wan. Wed'ê me xerbitine wereqê me heta wereqê me gazî heta niho nehatîne. Wereqa her tu bûye tinejî wereqê me nehatîne wereqa hatî meşiyayî ne bidaqê me temûyî ne bidaqê me gazî nehatîne. Xwedê wezîrê me xerpekiya. Ha ha av kore me mastiriya. Walla edîm ev ev pênc ev şeş rojin kêlwek bacan ji destengîn mevlisî ji belengazî nehatiye mala me. Ev şeş heft rojin. Nîne. Qene bizêşkînim. Destê mû erde zî çêlokim. Yek naze min bideyn, yek misaada min nake. Destê mû erde nîne, hejvan zarwar re kêlek bacan ez bînima malê bixwin. Bi biryara Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê harîkarî li ser kempê hatine qutkirin û nahêne hejmartin wekû awara. Ji ber têne hejmartin li sinûrê parêzgeha Neynewa. Rêveberê kempê dibêje heger wisa çû debara vî xelkî nabe. Qirar ne ser kempa me bi tenê hate dayîn rastî yanî kempê tabihê fer'ê Neynowa hemû weke ye qirar hate dayîn. Lê em jî girêdayî wan bûn ser mihafeza Neynowa me hatine hesab kirin fer'ê Neynowa Wezareta Hicre û Muhacirîn. Ji ber vê yekê halê me ji halê wan bû. Çaxê musaade ji wan re dihatin ji me jî re dihatin. Piştî ser wan qut bûn ser me jî qut bûn. A wiha ye. Biryar wela li destê wan de wan gotiye ka aîd hesata aîd hebe wê bigiha vî xelkê ka hesata aîdîna nebe wê nebe. Demê şeş salan e ev kampa hatiye dirustkirin û 500 çadir bi xwe ve digirê. Her wisan 1700 xêzan jî lê heyne. Di van salê borî de rewşa wan gelek bi zehmet derbas dibe û harîkarî kêm digihine wan. Nuha li Şingal nêzîngî sed rêxrawên nêvdewletî û navxweyî hene lê bi tenê du li serê çiyayê Şingalê dimînin û ew jî bi gotina xelkê kempê ne li astê pêdivî harîkariya wan dikin. Meher Şingalî Kurdistan 24 Serê çiyayê Şingalê.